Ev teli terbiye sistemi ji 2010 û vir ve maanî nevadira. Êmey berê tev ji vayê li erdê bûn, ê niha jî kê me degîşkirin hin ji wana. Me hincê kompîla me telî terbiye sistemî çêkirin ê ku îmkanê me avê hebûn. Me ji manî sewa anîn tuxmê wana ê wê derê me anîn me çandin. Ew jî ji ber ku kokê wana tehlin ji we re bê Amerîkan asmasî. Kokê we anaç. Ew tehlin ji bo vê nexweşiya vadira ku em jê re bê çirçirk. Ji ber wê nexweşiyê dêyanıqlîne ew geliştirmîş kirine me ew anîne vir. Ew başin, ew çeşît başin ê ku îmkanê we hebe em dixwazin ku ji we deynin. Weke vîna jî kê ev jî kokê wê jî û raz jî kê êmey berê ne. Yani ê ku berê hatine çandinî sadece me degîşkir me rakire ser têla. Ev jî êmey çeşitê wî jî kê ê mazrone ye, ê zeyt ye, ê yerliyê vê derê ye, kercosê ye. Me rakire ser têla ji erdê me rakiriye ji bo xatirê ku hewayê çêtir distênê xera nabe û tê avdan jî kê malûm e oxtê ku tê avdan û ser têla me bilind kiriye xera nabe. Vêrima wî bêhtir ji ê berê hatina wî bêhtir e. Vêrima wî en az desê qetî êdî dibe. Bi vî şiklî. û êmey dî ê ku me ji manî sewa aniye ew ji xwe baya ji vayê dî gelkî çêtir e. Vêce ê ku îmkanê we hebe weya razê we zehf xurt bin, welew ku av nedin jî kê ku keribin rakine ser têla ji bo xatirê ku hewayê bistênê zêde xera nabe baş e. Ê ku îmkanê we hebe em dixwazin ku we rakine ser têla ji bo xatirê vêrima we zêde bibe. û ê ku beş jî biçêne, ê ku nû jî deynin dîsa jî kê qarşê vê nexweşiyê de ku ê aşîkirî em jare bi ê teaman dî kokê wana vayê tehl ku bênin biçênin qarşê vê nexweşiyê de dîsa baş e. Çêtir e ji ku ve weke berê şiva bixine erdê. Lê reqabetê dibêne baş bû berî niha çend proje derketin 3 sala. Em dixwazin ku yanî dewlet bi vî şiklî dewam bike ve proje ji me re derêne reqabet teleba we heye. Bi îmkanê xwe belkî hin jî nikaribin çêkin. Wextê ku dewlet destekê bide vê destekê dewam bike ve proje reqabet heye millet wê çêke.